Ez ê rihê te bistînim lekilûk. Ji xwe re pê lekilûk. Ez ê rihê te bistînim. Ez ê rihê te bistînim lekilûk. Baw bê teredîn îsabet bû. Me jî nû hucre boyax kiribû. Bibore Bernî, tu ji rûyê min ji pêşbaziya radoye dimînî. Ne muhîm e Lûk, pêşbaziya yekemîn axaftina serokê belediyê ye, dev jê berde. Rihê te lekilûk, tu dibihîzî, rihê te zê bistînim. Cangiran dostê min, tu çi dibêjî em herin vê rodoya navdar? Lazim bû rodeya wan wisa çêbûna ku hest li koveyên kovî siwar bûbûna. Hela hela, wî çi me zanîm xwepêşandaneke polîtîk. Yê serketî wê ev kûpaya metal a zêrîn qezenç bike. Tabî ew ê ji aliyê keça herî delal a Nottinghalçê ve were dayîn. Her wiha weke her sal kesê serketî wê karibe ji mexazeya Barnabê Neil Coffen bi qasî çar dolar nîv tiştan bistîne. Spasiyeke mezin ji bo hemşeriyê me yê merd. Pû! Hey kurê min, tu beşdarî rodewê nabî. Cangiran pir hesûd e, qet teamula wî tune ye ku ez ji xeynî wî ji li hespekî din siwar bim. Ez tê nagihîjim vê heywanê çawa kariya xwe bi xwe asê bike. La, la min berdin, sûcê min tune ye, min berdin. Birêzan deqeyek. Birêzan ez ê rasterast bipeyivim. Mirov ji radoa yekê çiqas qezenc dike? Baş e, birêzan, teklîfeke min ji we re heye. Wayê gidê mal neketino. Ev çi ye? Tu caran ew çend pere neketibûn destê min. Spas û xatirê we. Birêzan, ez ê pir vekirî bipeyvim bi we re. Gelo Rodaw zêde pere tîne? Gelî birêzan û pêşbazê yekemîn hevalê me Joshua Pembîrton. Bijî Joshua, her bijî! Bijî, her bijî! Biborin, tê gotin ku Joshua ew ê nekeve pêşbazê ji ber ku firk ketiye çîmê wî. Em ê derbasê pêşbazê din Alios Grippo bibin. Ê baş e, mixabin Alosio jî dev jê berde firk ketiye çîmê wî jî. Ê wê çaxê em derbasî pêşbazê sêyemîn Joe Millerê qerase bin. Lê bi rastî şewbek dest pê kiriye firk ketiye çîmê Joe Millerê qirase jî ê wê çaxê vêga dora Nathaniel O'Leary ye. Pet na, tribûn nehatiye çêkirin ji bo. Bira, min nizanîbû nexweşîna firk jî nexweşîneke têger e. Min jî nizanibû, min jî nizanibû welle. Ha? Bila yê herî baş bi ser keve Todor. Bila yê herî baş bi ser keve Bogdan. Hum, baş e, bi vî halî tenê du kes dimîne ji bo pêşbaziyê. Todor Vaşa Volomaşayî ji Poldovyayê hatiye. Ka li ku ye ev Poldovyayî? Herhal li Kanada ye birêz şaredar. Rodeoya mezin a Natî Galçê bi pêşbazekî ku rasterast ji Kanadayê tê dewam dike. Ah, mehkûm reviya. Li ser navê qanûnê ez ji we rica dikim vegerin hucreyê xwe. Ma we sê saniye û nîv e. Haydê lîstikvanên baş bin, teslîm bibin. Ugh! Dibe ku hûn tev bibin yek û ji bo ku hûn neyên lez pergal û civakê biparêzim. Lê ez zanim ez ê çi bikim. Pêşbazê duyemîn Bogdan Vaşevolo Maşo ew jî ji Kanadayê beşdarî pêşbaziya me dibe. Ev Kanadayî naşibin hev lê paşnavê wan eynî ye. Tavî kovboy, bêguman têkiliya siyasetvanan yan herî bi namûs jî ji rê derdixe. Bexşîşeke gelek hêja ji dostê me yê Kanadayê ku ne hêjatir e ji ya hemşeriyê xwe. Dereceya herduyan jî bi tamamî eynî ha. Min qezenc kir Bogdan. Min qezenc kir Todor. Todor û Bogdan Vaşevolo tişto wan rodeya mezin a Natî Galçê qezenc kir. Hûn hîleyan dikin yoo! Hîlekarno! Hîlekarno! Sextekarno! Divê tiştek were kirin. Ew ê her tiştî bişkînin. Hûn rast dibêjin. Berê ku kûpa were dayîn ji kîsê belediyeyê tiştekî vexwin. Gazoz Joseph gazoz. Gazoz vexwin. Bravo! Em ji jor ve serê te yê biçûk û pîsik nedît. Bravo, bravo, bravo! Civînên polîtîk her tim bi şer û pevçûn xelas dibin. Ji bo redayeke baş helbet ev tev ji bo redayeke baş bû. Tu sosîs dixwazî kovboy? Na spas. Gêje din sosîseke qelandî dixwazî. Ew hewl dide min ji rê derxe. Ew nizane karaktera min çiqas xurt e. Kupa wê bi min re bimîne. Na, bi min re. Ev ê ha çi mêrên ecêb in? Tu carî ez rêyê xwe nafiroşim ji bo sosîseke ve jî. Kûçikek ku karibû xwe bigire nexwe bila were min bixwe. Wê çawa bibe eger em nikaribin li hev parve bikin Todor? Her hal lazim e em bikevin duelloyekê Bogdan. Em dixwazin lîsteya kesên qaçax ên herêmê binerin Şerîf. Lîsteya kesên qaçax? Lê li herêmê êdî qaçaxek tenê jî tune. Herêmeke Rojavayê ya ku çeteyek jî lê tune? Bi rastî mirov bawer nake. Hemû çeteyên ku Lucky Luke ew nexistin girtîgehê, me ew ji bo kongreyê hilbijartin. Lucky Luke ez ê rê te bistînim. Rezîlê dawîn ê ku li herêmê weke serseriyan digeriya Bobê Tayvîn bû. Luke vê sibehê ew jî girt. Todor, bi dîtina te polîsek çiqas qezenc dike li Amerîkayê? Texmîn dikim ji yên Poldavyayê ne zêdetir e. Lucky Luke ez ê Bes bipeyivin. Bila yê herî baş bi ser keve Todor. Bila yê herî baş bi ser keve Bogdan. Ev ê li ba min bimîne Todor. Tiştekî wisa ne mimkün e Bogdan. Oh erê, hinek din jî jêrtir. Ah erê, him gelek baş in. Hiş û zanîna min a zêde li mîda min dixe. Lucky Luke, Lucky Luke, ez mirovekî rezîl im. Ez ne layiqê bawerî û dostaniya te me. Bibore! Haydi Bernie, rabe ser xwe, te dîsa hinek zêde vexwar, ne wisa? Aha, yekemîn car ez dibînim ku mirovek ji bo şekirekê ew çend meraqan dike. Ez kûçikekî pîs im. Oh! Aha, min ê jî wisa bigota. Pere dane min ji bo ku ez bo bê teredîn azad bikim û vêga jî ew li her derê li te digere ku ji bo ku rihê te bistîne. Kê pere da te Bernî? Du biyanên ku bi qasî pelêndarekê dişibin hev. Ez baş dizanim ew ê carekî din serê xwe bi dînan re bixe belayê. De ew zane ew çi dike bila bike. Lucky Luke. Ez rê te bistînim. Destên xwe rakin. Na, ez berî ya te li vir bûm. Ew yê min e. Na, ê min e. Her tim tu ji xwe re dibî her tiştî. Her tişt? Erê, ji ber ku dadê ji te hez nake. Ma ne wisa ye? Eger ez we aciz dikim ji min re bêjin. Vegotinek gerek dike ha? Lucky Luke ez rê te bistînim. Hiş be! Ev ê hat dixwaze rê li me bigire. Ez ê rê te bistînim Lucky Luke. Bigire devê xwe. Birêzan ez li benda îzahata we me. Bi destûra we ez xwe bidim nasîn, ez Bogdan Vaşalovajaloviç, prensê mîrasger ê Poldovyayê û ev jî birayê min Todor. Ez jî prensê mîratgir. Apê me Kral Petkoyê sêyemîn îxtiyar û nexweş e. Piştî mirina wî yek ji me lazim e bikeve cihê wî. Ji bo yekî ji me hilbijêre, wî xwest ku li Rojavayê em bi sê îmtihanan re derbas bibin. Kêfa wî her tim ji çîrokên ser kovboy û xwecihan re tê. Texmîn dikim yekemîn azmûna we siwarbûna hespê hêç bû. Baş e, her duyên din çi ne? Zeftkirina qanûnşikênekî. Û anîna çermê serê çermsorekî. Em bi xwe cihan re di nav aştiyê de dijîn. Ne mimkun e hûn çermê serê yekê rakin. Lê belê ji bo duyemîn azmûna we belkî çareyek hebe. Çawa? Belê, bê exlaqbûna karmendan pêwist e were şermezarkirin li Amerîkayê. Hûn her du jî mirovên qaçax in. Û destên xwe rakin! Lucky Luke, tu li vir î? Her du pelên darê vê sibê ji ji bajêr derketin. Çend deqe li dûv hev berê xwe dan vargehê Eyloyê bêewle. A? Çi ecêb e, ev ê ha jî cilê xwe ji siya xwe zûtir li xwe dike. Nagêje dîn tu li vir dimînî. Ez ê li vir bimama. Lê ma çima daweteke wisa red bikim? Ew ne vê jî Şahînê rast aciz bû êdî ew dike nake nikare wê reqsa nalet bi bîr bîne. Dibe ku. Todor, bes e êdî tu min kopî dikî her tim. Çawa? Tu min kopî dikî? Ev çermesor yê min î Bogdan. Na, ê min e, pêşî min li serê wî da. Tu dizekî pîs î. Tu jî mirovekî hesûd î. Ez texmîn dikim hate bîra min. Can giran te xwe lebitand. Tamam tamam min dît tamam min dît. Sihîrbazê me Şahînê rast berî dikeve hundir dikare li derî bide. Han bila şefê me aileya bewle li min bibore lê belê min dît min dît. Lazim e birayê min hindiktir ji qaqtûsan bixwe. Hate bîra Şahînê rast tamam. Heya papa heya papa heya papa heya papa heya papa heya. Careke din ku li konê Eyloyê bêewle reqsa baranê hat bîra Şahînê rast, bila zû derkeve. Bila zû derkeve! Te biner, ez winda bûm. Lazim bû ez tu carî ji kampê derneketama. Ez bawer im ku em dikarin riyeke lihvatinê bînin. Qehremanekî wekî we çiqas qezenç dike? Ha, ev pir giranbiha ye. Ev çerm ji min re lazim e, ez ê wî bibim. Bi nanê min dilîzî Todor. Ah, min ew dîtin. Baş e ku pir baş bêhne distînim. Haydi bimeşin. Oo! Eyloyê bêewle birayê xwe yê porqomîk û dilpak silav dike. Ez jî te silav dikim şefê mezin, dibînim ku bîra Şahînê rast hatiye cî. Eyloyê bêewle hatiye spasiya xwe pêşkêş bike ji hevalên birayê xwe re. Eger bîra Şahînê rast dawiyê de hatibê cih, ew bi saya wan e. Çi dixwazin bila ji Eyloyê bêewle re bibêjin. Çi dixwazin? Çermê serê çermsorekî? Çermserê çermsorekî? Temam, Eyloyê bêewle soz daye. Çima her cara ku ez bêhna xwe vedidim şilî dibare? Darbirê serzelût bila were hundir. Ji her du rûçik vemiriyên dişibin hev, ez bidim kujan? Ê min e! Na yê min e! Li gorî min tenê azmûnek dikare wan ji hev veqetîne. Hûn ê herin heta tepeye. Hûn ê li dora wê bigerin û vegerin. Ê ku pêşî bigihêjê totemê, wê çermserî bi dest bixe, Eyloyê biewle soz da. Bila yê herî baş bi ser keve Todor. Bila yê herî baş bi ser keve Bogdan. Mafê we heye tabî. Hinek egzersiz îştahê vedike. Gumanek kete dilê Eyloyê biewle, gelo Şahînê rast dizanê çawa vê baranê biseknîne? Em binêrin, formîlek heye li ser zimanê Şahînê rast. Heya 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 hippa heya hippa heya na neve. Yek du du, yek du du, tewandina lingan, yek du du, dirêjkirina dûvan. Yek du du, yek du du, yek du du, yek du du, yek. Kûçikê pozmezin azmûn qezenc kir. Çima ew şewqe danîn serê min? Ewa ne sar e. Herhal ev kûçik sergirtî hatiye dinyayê. Tenê çareyek ji me re dimîne Bogdan. Ere Todor, pêwîst bû me ji vê derê dest pê bikira, hema di cih de. Li kolana mezin hazir be Todor. Tam nîvro ez ê li wir bim. Lê mirov nikare van pênc deqe tenê bihêle. Te ew dîsa anîne ji me re. Me yê dev ji wan berdaye. Vê carê çi amade dikin? Dueloyek. Dueloyek? Lê belê ew nizanin sîlehê bikişin. Ew ê me birîndar bikin. Meraq neke, ji bo ku em xwe ji wan xilas bikin planek min heye. Hey kuro, tu dixwazî aliyê min bikî? Erê birêzlik. Ka were. Eklo meklo. Yek ji wan re bibêje ku wan raket û fîlê ewa ji bîr kirîne. Tu ji xwe bawer î? Ez nekevim navberê. Na ya. Eger hûn bikaribin deqeyekê bidin min, gelek baş e. Ji bo siparîşên komî ez fiyetê dadixim. Bidomin serkeftin. Min ê jî wisa bigota. Li gorî modeya Rojava ye ji kerema xwe. Todor, hîlebaz, te hîle kir, te bi pere nîşangir girtine. Min tenê du heb girtine Bogdan. Birêz Luk telgrafek ji bo van her du birêzan. Birêzan berî hûn hevdu bikujin lazim e hûn guh bidin vê telgrafê. Qral Petkoyê sêyemîn fikrê xwe guhert stop. Ji her du prensên mîraskir kî ku kê peyatî pêşî bigihîje cemsera bakurê ew ê taca Poldovyayê bigire stop. Çawa cemsera bakur? Bi peyatî? Bila yê herî baş bi ser keve Bogdan. Bila yê herî baş bi ser keve Todor. Xelasbûneke baş. Ka bêje Luke, eger ev telgraf negihişta, tu yê bihişta ew hev bikujin. Hê? Min ew telgraf şand Bernî. Wow! Luke, tu li ku yî? Hela hela, ev tîpe hanê jî siya xwe zûtir wenda dibe. I'm a forlorn cowboy.